Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, gelî birayê misilman, em çawa bi hev re jiyanê bikin? Em çawa bi hev re yaşemîş bibin? Ayeta Xwedê wiha dibêje, Hucurat Suresî ayeta sêzdeha. Ya eyyuhen nas, ya gelî însana, inne xeleqnakum min zekerin we unsa, me win ji zilamek û pîrekî çêkirine ku Adem û Hawa ne. We cealnakum şuuben we qebaîle, me win gerandine qebîle qebîle, eşîr eşîr, ji lî tearefû ji bo ku hûn hev nas bikin. Eme ne ji bo ku hûn xwe ser hevdu mezin bikin. Bi zarokê xwe, bi eşîra xwe, bi xweşikayiya xwe, bi zengîniya xwe ne bû şikilê ku hûn xwe ser hevdu mezin bikin. Wextê wilo bê cihê we li ba hevdu zor heye. Ji bo ku em bi hev re jiyanê bikin, bi hev re yaşemîş bibin, zemanekî bi hev re derbas bikin, gere ferqa me ji hevdu nebe. Ji bo em hevdu nas bikin em dibêjin, filan kes filan devirê, filan kes filan, filan kes vê eşîrê, filan kes dê bavî ev in. Eme jî Xwedê di sona ayetê de inne ekremekum indallahi etqakum. En başê wa reş bê, spî bê, sor bê, zengîn bê, feqîr bê ferq nake, en qencê we ê go ji Xwedê re bibê. Yanî ê go taetê Xwedê bike. Yanî ê go xwe ji heramî vedê. Yanî ê go exlaqê wî xweş bê. Innallaha elîmun xebîr. Xwedê bi me hemika zanê û zanê em çi dikin. Îxbara wî heye. Hedîskî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Ebu Hureyre hatiye rivayetkirin, Mumin ji me re mumin tê gotin ê ku emniyet lê tê kirin gereke daîma cana yaqin bê yanî zehf hij însana bike. Însan ji însana re daîma xwe nîzêk bike. Yanî ne dûrî însana bê yahû te kînê, edawetê, fesadiyê ji wan neke. Gelê misilmana ê ku nîzêkbûnê çê neke û ê ku ji wan nefretê bike ji însana, di wî de xeyr nîne, Pêxember gotiye aleyhisselam. Wela xeyre fî men la ye'lefu we la yu'lefu. Ê ku xwe nîzêk neke û nexwaze nîzêkî wa bibe, xêr di wî merevî de tune ye. Însan bi mana wan se gelê misilmana, wen sebr. Gere sebra merev hebe. Bajar çima çêbûna? Ji bo ku însan bigihina hevdu jiyanê bikin. Yanî şehîr, gund, waya nehya ji bo çi çêbûna? Ji bo ku wensawa pevorê. Heywanê berrî dahî celeb celeb hena daîma bi hev re digerin gelê misilmanan. O zeman geram qîmetê hevdu dizanibin. Maleke zengîn be, yeke feqîr be, yeke nexweş yan însanna reş bin, însanna spî bin, wextê di cehkî de em gihane hevdu, en ê başê me kuja ne ku ji Xwedê re bibê, exlaqê wî xweş bê. Ê ku edaleta wî zehf bê. Ê ku cîrantiyê re deha merhemeta wî hebê. Ne ê ku malê wî hebê ha, na. Bi wî malî ne yê ku zarwê wî zehf hebin, ne yê ku eşîra wî mezin bê, ne yê ku axa bê, ne bi wî şikilî. Naxwe yê en baş ji ber wilo ku em qîmetê hevdu bigirin gere em tev sewiyekê de bin. Yanî sewiyekê de derken yanî gerek em hemû bêjin em dixwazin ba hevdu jiyanê bikin. O zeman gelê misilmana em cîranê hev bin û diziya hev bikin ew cîrantî naxweş e. Em cîranê hevdu bin kurê yekî xwe tazî bike, qîza yekî xwe tazî bike ji namûsa wî yê dî re bi kêr nayê. Ji ber ku exlaq xera dike gelê misilmana. Waya yek mesela. Avê zêde qulamîş bike yek hinekî hindik qulamîş bike. Mesela ji bo ku ew av ortax a gereke li gorî îhtiyaciya xwe xerc bike. Weya mesela bêjim alane kaya zêde însan in qulamîş dikin hin kedî qulamîş nakin yanî wî çaxî bi kêr nayê. Yanî tiştê weke va sîta wan e, weke va parqa, weke cîrantiyê soqaqê ma, yanî daîma merev ew kê bidê cîranê xwe eziyetê bi kêr nayê. Waya namûsî, waya başqe terefê dî jî esla bi kêr nayê. Bê li gorî exlaqê wê dê çi lazim e gereke wisa bê. Tiştê ku heram jê çê nebê gere merev nekê. Heram jê çê bibê gere merev nekê. Tiştê ku eziyet û cefa bê merev nekê. Tiştê ku ne li xweşiya hevalê merev bê gere merev nekê. Wî çaxî jiyan bi hev re derbas dibê. Vêca jiyana bi hevdû re Pêxemberê Xwedê gotiye eleyhîsselatu wesselam, Em xwe nîzekî însana bikin û ji hij însana bikin. Ê ku xwe nîzekî wan neke û hij wan neke xêr di wî merevî de tune ye. O zeman here serê çiyakî ji xwe re xanîkî çêbike kes qarişmişî te nabe. Xwedayê alemê me teva ef û mexfîret bike û Xwedê rehma xwe li me hemika û dê bavê me bike. Me bişopên înşallah em ê tiştê xweş bi hev re bêjin.